Helbet gorankarî keşûhewayê ya berdewam e, tiştekî neyînî ye, belê tundiya gorankarî keşûhewayê ev vê dîmayekî peyda dibin seranserî cîhanê bi taybetî jî devera me bî de egerê gelek şêwazan şitê amaje pê kirî ji wan jî ku hişke salî ye, nebûna serçavê dahatîne, dibêjin lafa min Ruqa coğrafiya wan bijîn ku keskatî kêm bît, bi de egerê nebûna avê, mere fendê veçît ku şer bê dekirinê ser dahat û security kirina jiyanê. Ev bi nehemî egerê tendê ku hindek siraat an konflikt peyda bin di navbera kesanê di nav komelgê de. Lê min vê xala dîtir jî amaje pê dikim ku gurankarî keşê hawe nebe ser afretê tenê bes çunkul komelgayê me afret ya lawaztir diyar diket. Ber hindê jî terkîza vî konferansê ser vî babetî eger ser zelamî jî ke ser biçîkî ye ser dan emrî jî ke ser van cênder yani cêndera hemî ye. Dibît babetê konferansî piçek yê yê serincrakêş bît û xerîb bîtin bo gelek kesan çunkî em wisa tê digehîn ku guhurînin keşehewayî bi tenê girêdayîne bilindbûn û ber bilindbûn yan kêmbûna astê avê yan jî hatin û nehatina baran û befra û îla axirîhî belê di vî konferansî de me divêt bizanîn Erê ev guhorîne eger roj bo rojê xirabtir lê hatin dê çi karîgeriyê li ser jiyana komelayetî ken, dê çi karîgeriyê li ser bilindbûna tundûtîjiyê û bilindbûna tundûtîjiya xêzanî ken di nav xêzanê û civakî de. Eger em evê guhorînên keşûhewayê rojane û salane zêdetir lê bihêtin, me bawer e ku çend salê tê de dîr nîne li vêrê jî rûy bidetin. Berî çend rojeka min teqrîrek yan jî rîportek xwend ji yek ji welatên Efrîqiya heta bû Dezvehînana çend bitlên avê jin û kiç yê tihêne îstixlala îstixlalkirin bi îstixlala cinsî ji layê hindek grûpan ve. Piştî me ev dewre wergirtîn, piştîngî herêk ji me yanî em bûne team leader û me herêk ji me ji rexê xwe ve destpêşxeriyek kir û li cihekê me destpêşxeriya xwe yanî pêşkêş kir. Wek nimûne yanî em bînîn ev hişkesaliyanî çêd bîtin li gunda bîtin yan jî her minteqeka dî bîtin demê xelk sebebê vê hişkesaliyê û nemana jîngeheka saxlem hecir dibîtin yan jî penaber dibîtin berev devereka dî çîtin. Ekîd heta ew kesê hene yanî berev devereka dî çîtin yanî muarizî çend tund û tîjiya dibîtin bilexes afiret yanî an keç û zarok eve yanî hemî kesek bes bilexes eve yanî ka çend GBV û Climate Change ên pêk ve girêdayî bûn. Ev e bû yanî ew girêdana hene yanî hecir çêdibîtin bi sebebê Climate Change çend GBV çêdibîtin. Em me pitir yanî melûmat ser wergirtin û ser wî esasî me mubadereyê xwe yan destpêşxeriyê xwe teqdîm kirin hindek cih destnîşan kirî de.